Encûmena Xwecihî ya Navenda Bajarê Efrînê di pêşkêşkirina xizmetguzariyan de ji bo welatiyên sivîl berdewam e. Jêdernên xwecihî di nava bajarê Efrînê ji ARKê re ragihand ku niha aliyên pispor di encûmena xwecihî de li Efrînê kar li ser çakirina torên avê yên ku zerer gihiştiye wan di encama şer de li gorî plana ku jê re hatiye dirustkirin ji bo dubare vegerana avê û belavkirina wê avê li ser bajarê Efrînê û gundewarên wê dike. Û di pêşkêşkirina alîkariyên mirovî de ji malbat zerermend re li navenda bajarê Efrînê û gundewarên wê berdewam in. Encûmena Xwecihî ya navenda bajarê Efrînê li ser rûpela xwe ya tora civakî diyar kiriye ku karê çakirinê di wê wîstgeha avê ya bendava Meydankê di qonaxê dawî de ye, bi wê yekê berdewam e û belavkirina wê li ser xelkên bajarê Efrînê û gundewarên wê. Ji aliyekî din ve Ofîsa Hewarçûnê ya bi ser Encûmena Xwecihî ya Navenda Bajarê Efrînê bi hemahengî li gel rêxistina AVAD piştî belavkirina wê ji hejmarek kursî li ser kesên xwedî pêtîviyên taybet alîkariyên mirovî jî li ser malbatên zerermend re li bajarê Efrînê belav kir. Her wiha di her sê rojên borî de ji Ofîsa Hewarçûnê bi hemahengî li gel Rêxistina Avad selekên xwardinê li ser malbatên pêwîstîdar û jinên bê serpişyar re belav kirin. Her li gorî heman jêderên xwecihî ku di roja sêzdehê vê mehê de jî Ofîsa Hewarçûnê ya Navenda Bajêr keristeyên xwardinê li ser her du gundên Keferdilê Foqanî û Tehtanî belav kir.